Her wekî tu amaje pê kirî, yanî werzê payîzê berev di mahîkê wî vêca werzê zivistanê dê dest pê kirin. Helbete werzê baran barîn ye, yanî salane baraneka zor dibarite û bide egerê wê çendê ku lehî û lafa û dirist bin. Taybet jî Zaxo cuda ji bajarên dî, yanî nêzîk 20 kîlometra ava Xabîrî me heye di nava senterê bajarê Zaxo de derbas dibe. Dîsan jî nêzîk 40 kîlometra me hişkerû hene di nava Zaxo de. Evet bin eger wê çendê ku taybetî ew mal û xanî û cihên li derdora Xabîrî û van hişkerûat bin egerê hindê ku metirsî ser wan dirist bit û wekû par sal jî diyar yanî zor cihên giştî, cihên hikûmî û cihên geştiyar yanî egerê lafa û gelek cih ji nav çûn, zerer û ziyanê madî geştine gelek ciha. Lewra ev sale cuda ji sala dî wekû serokatiya bajêrvaniya Zaxo dîsan jî bergiriya bajêrî, rêveberiya bergiriya bêjîn şaristaniya bajêrî wesa bêjîn da diyarkirin ku amadekariyê baştir kirîne bo wê çendê ku eger hat û baranek zor barî da metirsî ser wan ciha dirist nebit. Em pitir rêveberê bergiriya şaristaniya Zaxo Rayid Cemal Hesin dê gel me da bit. Rayid eger tu bûn behs bikî wekû me amaje pê kir yanî par sal ji egerê baran barînê zor gelek ciha taybet jî ev cih em lê ku kurnîşê pira delal ya Zaxo bî egerê hindê ku ziyan û zerarê mezin gehiştinê. Bo ev sala we çi amadekarî kirîne bo hindê ku eger baran barînê zor peyda bîn metirsî ser van ciha peyda nebin. Gelek spas dest pê kir spêda te û spêda hemî bînera baş bitin. Sebaret pirsyara te ya lafa wan par sal demekê Kurd e rêjeyeka zora baranbarînê bariye. Li Xabûrê Zaxo astekê ne çaverkirî yanî mêjûyê bû belku pitirî 50-60 sala ev astê avê bilî nebî bidin Zaxo. Vê çendê bûye eger ku zererên madî gehîn te çend gerekeka û çend ciheka. Ev wekû bergirî şaristanî Zaxo berdewam hemî werzên salê hemî deman 24 demjimêra efser û karmendên me amadebaşiyê de ne. Lê dem bo demî werz bo werzî planên me yê karê têne guherîn. Nûke jî amadekariyên baş hatine kirin bo hatina werzê zivistanê werzê baranbarînê hemî tîmên me taybetmend hatine çêkirin yê qurtalkirinê û berdewam çavdêriya wan jî hat kirin evên par ziyanên madî gihandîne hindek ciha hindek malan wek koşka rûwa wan a. Li pêşiya heyvekê hemahengî gel wek me rêveberiya bergirî şaristanî hemahengî gel hemî wan daweriyên me yên Zaxo heye taybet şarewaniya Zaxo rabîne pakkirina evan hişka rûwan bo hindê rêgirî her aveka baranê hebite neyê girtine av li derekê komiriyan zerarek bihîne cihekê. Berdewam hemî Dawerê me ya xwe wekû ê grûp kar dikitin çavdîriya berêz serpereştiyê dera Zaxo her du qeymeqamên Zaxo Batîfa berdewam ne em tenê wekû Rêveberiya Bergirî Şaristanî me tenê plan wekû rêveberî plana xwe ya taybet heye û heman dem de jî hemî dawerên me ya Zaxo plan û wekû ê grûp kar dikin. Eger hat û metirsî ser cihekê hebit yan jî bî egerê lafa û her tiştekî dî hebitin Dê ça peywendiyê bi we kir, ça ew ku hewara xwe bigihîn te we bo hindê ku hîn li hewarê biçin wê çendê ku çareser bikin û qurtar bikin. Li tîm wekû jimara berdest ya Rêveberiya Bergirî Şaristanî Zaxo 115 her karek an her pêwîstiyek bi ne bi tenê bi karê me ve girêdayî bitin her Dawerekê zax ve girêdayî bit xelkek şêt bi jimara 115 peywendiyê me bikitin Nêzîtirîn dem tîmên me yan tîmên taybet me di wî karî ve dê seredana wî cihê kin. Baxçe. Ev cihê metirsî ser bêjîn taybet jî dewrûberê dixwabîrî ev gerekê derdûra wana malê dixwabîr dîsan jî hişke ro şîret û rînma we gihandîne wana an niha da bêjîn metirsî ser he an çi demê wextekê metirsî ser wan ciha heye? Li her cihekî li Zaxo ev cihên metirsî li ser. Yan par zerere zere geheş biran egerê lafawa yan amadekarî bû werzê zivistanê hatina birîsiya wan çik rênimayên taybet ji layê me ve hatine dabeşkirin hatine gotin yanî tu rasta xwe yan ne rasta xwe tîmê me bi rêka semînaran sosyal medyayê yan rasta xwe weko kaxez û gihandîneke wan Wî xelkê li wî cihî û ev gerekên ser lêva Xabîrî wekî gereka Xabûr û ya Azadî şilayê Îdara Serbixwe ya Zaxo ve pitirîya wan hatine çarekirin. Ev malên zêde metirsî ser baştirîn çare çi ye? Bo nûke amadekarî hatiye kirin û nûke jî kar tê de dikin bo pitir eger avek tiştek hebin zererê tu yê kêmtir bin.